Hûn vê belgeyê dibînin, dîroka wê vedigere zêdetirî 200 salî beriya niha ku di nava malbat û hozên Kurdan de ku li Şamê li paytextê hatiye mohrkirin û imzekirin. Ev na jî ku di navbera du malbata de li gorî min xwend ku sozek hatiye dayîn ku heme aloziya dênin alîkî û bi hev re ke jiyaneke birûmet bijîn. Ji bo ku em vê belgeyê bêhtir nas bikin bi me re ya mamoste Mihemed Silêman ku ew bi xwe ji taxa Kurdan e û em niha li çiyayê Kurdan e. Mamoste Mihemed Silêman, em dikarin nas bikin ku ev belgeya çima li cem te ye û te heta weke niha parastiye û çi naveroka vê belgeyê ye? Ew destpêke dibe silav û rê ji bo te Solîn û ji bo Rodaw. Miyê destpêka ki min vir kir karê xwe di hundirê rikindîn û ez kurdiyatê dirxîm tiştek bû wila qayîşek. Dibêjin kurd mêvan in. Min got kurd ne mêvan in. Ez li va tişta geriyam, va tiştê kevn geriyam. Ev wesîqa hanê ez geriyam min ji malna derxist nizanîbû bê çi ye. Vedigerim vê wesîqa hanê, wesîqak pir kevn 1200 û 1244 hicriyê. 44 600 salî têx ser de 1800 e ne wilo. Fe ev emrê wî na zêdî 200 salî ye û dibêjin Kurd mêvan in. Fe ev wesîqak jê min cem xwe hiştî û çi çi dera hebe zê derxînim min û Kurd ne mêvan in di vir de va wesîqê me di xit bi kitmandina destayê Kurdê riknê dîn in, Kurdê salihê ta salihiyê heta salihiyê Kurd in. Ji dibêjin em Kurdê Salihê û Kurdê Çiyayê Kaşiyûn û dest pê dike ji Salihiyê Riknidîn ew heyî tara Kurda ji Salihiyê dest pê dike heya em di dawiya Meşfa Ibn Nefîsir derdikevin Kurd ji kevn kevn di Riknidîn û Sûrî bi xwe de ne. Ez venagerim berî mîladê. Ez ê di fetra Eyûbiya de û fetra Osmaniya de Kurd di vê derê xwediyê Sûrî bûn, avakirina Sûrî lê kirin. Ev yek jî ev ev wesîqa hanê ez namakê dişînim min û em Kurd xwediyê Şamê ne. Em ti carî ne mêvan in. Em dikarin nas bikin ev wêneya di destê te de de jî ya kî û kî ye? Ev kî û kî ne tê de? Dîsa min e. Dîsa ez ê bêjim dibêjin Kurd ji sala 1925 a ketine Sûrê de. Ev ev sûretê hanê ev sûretê hanê emrê wî na ji sala 1924 a ye. Li emrê wa binerin ê biçûkê wan e emrê ê biçûçik emrê wî ser 15 sala de ye. Li mala Emer Şemdîn axa rûniştin evana Xelkê tara Kurda bûn. Heme museqifê Kurda olî bûn, axe bûn. Tu dibînî divê siyasî bûn. Tu dibînî Mîr Celadet Bedexan di nav wa de yê, Mam Osman Sebrî di nav wa de yê, Xalid Bekdaş di nav wa de yê, Rehmetiyê Rehmetiyê Botî di nav wa de yê, Haco Axa di nav de yê, Emer Şemdîn Axa di nav wa de yê, Qîzikin di nav wa de hene. Evana 33 kesê ji tara Kurda di fetra Fransiya de întîdab li Fransî de. Ev civîn di vê tara hanê dikirin, di mala Emer Şemdîn Axa dikirin, doza wa çi bû? Doza wana şandin jê hikûmeta întîdabê re em di dîbistana hundirê rikindîn dixwazin. Dîbistanek zaroka û yek a qîzka. Fe min e ji wê salê sala 24 a de Kurd dawa wî tiştî dikin. Kurd min e di vir de şoî, dînî, olî bûn, siyasî bûn, ê ziman bûn, ê eşîr bûn. Giş bi hev re yanî dikarin bêjin Neştimanî neştimaniya Kurdî di vir de xuya dike. Îro em vî tiştî giş Kurd in û Kurdê tara tara riknedîn in. Ew. Spas ji bo te mamoste Mihemed.